Li bajarê Konyaya Tirkiyeyê bijîşkek bi navê Ekrem Karakaya di encama êrişa çekdarî de hat kuştin. û li ser vê yekê li tevaiya Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê tendurustkar derketin çalakiyê. Di Diyarbekirê jî tendurustkaran pêşî li nexweşxaneyan û paşê jî li avahiya gerdnendehiya tendurustiya Diyarbekirê çalakiyên xwe li darxistin û daxuyanî bo çapemeniya hat dayîn. Di çalakiyan de rexne li desthilatê hat girtin û nûnerên rêxistinên tendurustkaran amaje kirin ku pergal dibe sedem ku tendurustkar rastî êrişê bin. Yên ji şoxulên kêm bîne û nexweş zêde bîne. Weke gotî randevu sîstemî vekirine bes 3 deqo 4 deqo dibêje doktorê hekîmî nexweşê xwe muayene bike. Ço çêdibê 20 roja de hêdî randevu peydo nake ew nexweş. Ew nexweş hingo piştî 20 roj dîra be hingo siqintî hingo zêde dûm bike siqintî dibîne. Hingo siqintî dibîne guneh kît bê emin. Berdestê û pêşoya û emin ji bo ew ê ew ê diya xwe li me didin derê xistin. Bijîşk dibêjin ew dibin metirsiya êrişê de karê xwe dikin û ev yek rê nade ku bikaribin bi awayeke rêkûpêk karê xwe bikin û balê dikêşin ku êrişa ser tendurustkaran polîtîk e û tê xwestin tendurustkariya ku civakê de xwedî rêz e were sivik kirin. Hükümet jî devlet jî tişek nakin yani ji bo doktora ji bo güvenliğe me tişek çê nakin. Bi me ew jî hinkî pêşkeş dikin vî durumê ji bo em baş neşigulin belkî ji bo em ji vê derê herin belkî em daha ji devletê îstifa kirin nizam ji sebebi ama ya inkî politikak sistematik çê dikin. Gerek devlet yönetim gerek viya bêje yani probleme tenduristiye heye ev problem bağlı xebatkaranın ji bo wan belawanın problem gerek çareser bikin. Li gorî daneyan di 10 salên dawîn de li Bakurê Kurdistan û tevaiya Tirkiyeyê 110,000 zêdetir bûyerên êrişa ser tendurustkaran rûdane. Di sala 2021 de jî 316 tendurustkar rastî êrişê hatine. Xebatkarên tenduristiyê ji bo ku dengê xwe bigihînin rayedarên dewletê û bala rayegiştî bikişînin wê du rojan dest ji kar berdin ango wê biçin grevê û hişyariyê didin eger pêşî li tundiyê nevegirtin ew ê dema greva xwe dirêjtir bikin. Mayrûksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.